Mêvanên hêja, em ji xwe bîr nekin kesê ku hîro em bi saya wan li vir sekinîne, ew qehremanên ku li serê çiyayên Kurdistanê şer dikin. Baz û gerîlayên çiyayên Kurdistanê em silavên germ ji wan re dişînin. Bi çepikê we yê germ em silavekî germ ji Zap û Feraşînê. Serî de jî li şehîdên doza azadiyê yên ku bedena xwe ji bo rojeke wisa feda kirin. Bi rastî em wek gelê Kurd belkî ew roja ne rojeke ji rêzê bê. Hema wisa bi rengekî normal em pêşwazî bikin û derbas kin. Ji bîr nekin gelê Kurd di dîroka xwe dûv û dirêj de rastî çiqas. Sî zimanê.